Ser mijara birçîkirina Kurdên Rojavayê Kurdistanê berxwe bime cem Birêz Zuhêr Elî çalakvanê sivîl di Komeleya Civaka Sivîl li Efrînê ku ji welatê Elmanya bi awayekî rastrast bi min re ye. Mamoste Zuhêr dem baş beriya hemû tiştekî. Ez ê ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê ango min bêjin taxa Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ya Helebê dest pê bikim ku li wê de jî Kurdên Efrîna Rojavayê Kurdistanê ne. PYD vê carê xwenîşandanan dê dibêje rejîma Esed me birçî dike. Yanî li aliyê din li Qamişlo û navçeyên din Hesekê û Dêrkê PYD ji birçe kiriye ku xelk bimire û li aliyê dî jî dibêje rejêm nû li me dike. Yanî dixwazim tu vê hevkêşa wênakê ku berûva jî hev tu ji min re şirove bikî. Spas keke hêja. Gelek spas. Silav ji bo temaşevanên Erkê Gişî re. Silav ji xelkê me û li Efrînê û li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku zorekî pir rojên pir zehmet û dijwar derbas dikin. Gelek spas mamoste. Bi kurtayî ez ê ser bisekinim. Di nêrîna min de ti problem di orta PYD û pkk û orta kesên şovîn û nijadperest di Sûriyê de tune ye. Yek komple heye ji bo derxistina xelkê miletê Kurd ji hundir Sûriyê û valakirina cografiya Kurdî û valakirina Heleb ji Kurdan. Em tev de dizanin em li Heleb bûn Wextînî ku eynî îro ku divê em miletê Kurd diparêzin, wextînî ku Şêx Meqsûd Eşrefiyê teslîm heyanî kirin û xurebe Şam kirin wan mirtezîqa kirin. Yek fîşek nepaqandin li hember wextînî ewna derbas bûn li hundir Şêx Meqsûd Eşrefiyê. Piştî wê hat xwestin ewna dise vegerin, piştî bi miletê me jê derxistin û kî sirgun kirin û kî di Ewropa re û di welatên biyanî re derbas bûn. Vegerin ne ji bo parastina kesên ku vegerin. Îro ev mişkile gî mistena in. Mutleqen ti mişkile ard û nan ne li Qamişlê heye û ne li birçîkirina xelkê me din dir Şêx Meqsûd Eşrefiyê de heye. Îro xelkê me diçî Şêx Meqsûd Eşrefiyê de îsîr e. Zarokên me tên revandin. Zarokên me nehêlin herin dibistanên perwerde bibin, şehada bistînin û derkevin, perwerda îdeolojiya pkk tenê pê dikin. Dibe ez îro yani yani tabî ji me re îro tiştê tev min hebûna civaka min e. Ne nîzam min re ferq dike û ne muarada min re ferq dike. Ke şexs û miletê me yê Kurd giş bêrengî ye. Îro tê xwestin em civaka xwe Baş e mamoste Zuhêr vê de dixwazim tu bisekinî. Niha ser civaka xwe bikin. Li hundir Helebê de jî. Li hundir Efrînê de jî. Mamoste Zuhêr eger dengê min bibîzê. Niha li Şêx Meqsûd û ê Şêx Meqsûd a Helebê em bêjin. Li wê derê PYD ev sînaryoya ku çêkirî te bi xwe got sînaryoya. Armanc ji vê sînaryoyê çi ye dema ku dest bi xwenîşandanan kiriye dibêje rejîma Esed em dorpêç kirine nehêlê ard derbas bibe. Armancên sereke PYD li vê derê çi ne û ez dixwazim vegerime wê belga beriya em bêjin sala 2012 de ku hatiye belavkirin. PYD bi xwe alîkarê rejîma Esed bû dema ku bajarê Helebê dixwest kontrol bike. PYD bi xwe şerê grûpên çekdar dikir. Yanî Vî alî xizmet dikir niha rejêma Esed dema ku bi vî rengî ha bersivê dide çi dixwaze ew jî. Keke ew dixwazin yek plan heye, plana wê nûvalakirina cografiya Sûriyê ji Kurdan. Eva yani cem me artix şek di vê meseleyê de û guman tê de nemayî yani. Û tiştek ku ser erdê jî dibin gî di wê warî de ye. Gî di wê di wê di wê planê de dimeşe. Eger kesên nav wan de hene vê meselê dizanin, dizanin. Ê ku nizanin jî yanî ji nezanebûna xwe tişta dikin. Hiro tê xwestin xelkê me birçî bibe nû teke hergî here pir û pir were girêdan bi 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 û ew jî bi nefsil weqit yanî wek ku dikin in wela binerin em xelkê me li Efrînê birçî kirine em jî em jî li Qamişlê wan zorê wînin ser wan di meseleyên de firna bikin demer. Yani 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 sînaryokî cidden sexîf e yani ez kanim bêjim yani. Ça mamoste Zuhêr çawa li Efrînê birçî kirine ew ê tolvedanê li Qamişlo vedin çawa yanî bi çi rengî eger tu ê şirove bikî? Yani ji bo yani ji bo hinekî xelkê xelkê me li Efrîn li Qamişlo jî bijî win jî niha bi vê rengî em li vir tişkî dikin li hember wê meselê. Di eynî wext de ew mesele kok tine. Em tev de dizanin çiqas genim û çiqas petrol tê ji aliyê muarada re. Çiqasa derê ji nîzam re. Re dişîne ji Idlib re. Bi min bi çavê xwe dî qafîlê li wextê em li Efrîn bûn 2017. Yani belkî sed qafîle li dû hev de diket hev ticaretî derbas dibû. Heta li îro dîsa petrol û genim û her tişt ji aliyê PYD û Qesed de tê digîne menatiqê muarada û menatiqê di bin kontrola Tirkiyê de û derê Idlibê jî. Ev xelk ev vê tişna xelkê me gib çavê serê xwe. Wextinê ez hindir bûm li Efrînê bûm û li Heleb bûm jî me vê tişta didî. Ji ber wê ve ne merî vê ticaretekî dike îro ji bo firnekê veqas mişkile çênake. Lê belê, lê belê hinek kes şofînî diçî Sûriyê de hene. Şebê Sûriyekî ne şofînî ye. Baş e mamosta Zuher Zîbêm, mamosta Zuher Zîbêm e aliyê navçeya navçeyên bin destê PYD'ê de mamosta Zuher. Ez bêm navçeyên bin destê PYD'ê de Hesekê û Qamişlo û Dêrikê û Kobanê ew nakê. Yanî li wê derê bin destê PYD'ê de PYD bi xwe xelkê birçî dike. Biryara 119 eger tê bîra te ku tê de nerxê sûtemeniyê diyar kiribûn xwenîşandan hatine lidarxistin ku razî nabin ser ve nerxen. Ew biryar hate sirkirin cemdandin em bêjin lê niha nerxê di dema niha de hinek ji wan heke sê caran ji nirxê biryara 119 zêdetir bûne. Dema ku bandora vê siyaseta ku niha li ser navçeyên Kurdî dibêje aliyê PYD ve bi taybetî birçîkirin mamoste Zuhêr çi encamên wê hene? Encamên siyaseta birçîkirinê bi ser Kurdan de. Birçîkirin birçîkirin dêne tehcîra xelkê ye. Wêrankirina wan e. Ev e yani çi netîca wê xelk birçî dibe, di rê namîne, mecalê mandinê dendir axa xwe de namîne, wê bêl wê hidî xwe herê rê kir xwe bibîne, qaçaqî derkeve herê xwe las bi derkeve. Ev ji rûyê bandora sereke ve. Baş e mamoste. Ji rûyê ji rûyê de jî ev ev plan ev plan dimeşe. Heta weke niha PYD ev plana xwe plana xwe heta sedî ji sedî çiqasî bi cî kiriye? Ez min nebîst gotina te ve. Ev plana birçîkirin û tehcîrkirina xelkê heta weke niha ji sedî çiqas li Rojavayê Kurdistanê û li Efrînê û li taxên Şêx Meqsûdê Helebê, taxa Şêx Meqsûdê Helebê. Em em miletê me gî em çiqas Kurd mane dindir Sûriyê de. Bi qanderî wê nisbê ev ev nisbe necihî ye. Û êkê bikin heta bigihîne 100%. Yani bi qanderî mandina me ev plan meşiye. Em tev de dizanin îro yani ez telefon dikim heta xortê me Qamişli û û Kobanê divê piraniya Qamişe piraniya xelkê Qamişê nema Kurd in. 70% 30% Kurd tê de nemane. Û Hesekê wan dere giştî de. Lê li vir li vir mesela em gerek çi tinî bifikirin yani. Na mesele di vir de yani. Em Çare çi ye? Weke te amaje pê kir. Çare çi ye? Çare çi ez temam vê meselê. Çare îro dibe yani em gerek temamîne dişiyar de bin. Ti şerê civakî li orta me û xelkê Sûriyê de tune. Û di tarîxê de çênebûye. Ez ser baş Efrînê nas dikim. Sed sal e çêbûye em û Helebiyan ew şovîniya civakî di orta me de tune bû. Û ti carî çênebû. Bi sedsala em taximdaşê hevdu bûn, belkî bi sedan rical emelê Efrînê bi ortaqiya xwe bi Helebiyê re hebûn, di mintiqe di her cihekê de, di camiate de, di şixul de, li ser her tiştî de. Erê bingeha me çendî ne wek hev e, ev jî tişkî yanî normal e yanî. Çanda me, çanda miletê Kurd başqayî çanda xwe. Lê bes eynî wext de ew ew şovîniya civakî tune bû yanî. Orta ev yek. Di du, hir û hir û tê xwestin ez mehfeze ez biparêzim civaka me mayî dir Heleb de dibê em biparêzin. Ez ê niha gotinekê bikim belkî pirik jî qebûl nekin. Eger her Heleb ba me û ez bang dikim xelkê me Wefdekî çêbikin her hinca muhafiz Heleb. Mutalebe bikin bi ewdet sultet dewlê Sûriyê li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Û dibe ev kesên ji Qendîl hatine bira wan bidin. Ê ku ew anî nizanin ew naderxin. Bi kêmayî dewleta Sûriyê zarokê me xetif nake. Û ez bi dengekî bilind vê dikim. Û eger her Heleb ba me ez ê niha tev wê xurtna jî biçim bo wan û derê. Baş e mamoste ji bilî ji bilî vê çareseriyê li ser. Eqel xesair mumkin e di vê merheleyê derbas bim. Ji bo civaka xwe. Mamoste Zuhêr ji bilî vê çareseriyê û ji bilî vê bangê. Berî qiyadete berî her tiştî. Mamoste Zuhêr eger dengim dibihîzî ji bilî vê çareseriyê û ji vê banga ku te bang lê kir çi corê çareseriyên din hene tevgera Kurdî çi jê tê xwestin heta ku sînorek ji vê van siyasetên PYD ku bi ser Kurdan de bi cî dike were danîn. Dibe ke ke. Mesela Kurdî yani em zanin tev de mesela îro wed'ê Sûriyê em nizan ku de derê. Yek ji di diya. Îro mehfeza em mehfeza civaka xwe bikin di vê merheleyê de û qewet û bêlin li ser xwe li ser ningê xwe bîne ew wezîfe min î muhim e. Li Efrînê jî û li Şêx Meqsûd û Dindir Helebê de jî. Eva pir pir muhim e. Yek heye nakeve nakeve hingir planê wî û îdeolojiya wî ji min re ne xem û ne mişkile ye. Ji min re xem û mişkile ye xelkê min di mala xwe de bimînin û rewşa Şêx Meqsûd ev bile bibe wek rewşa Helebê giştî xeyî. Baş e mamoste bi nerîna te pêwîstiya. Lê hema lê hema lê hema. Mamoste Zuhêr. Revandina revandina zarokê me yani. Mamoste Zuhêr. Were seknandin. Bes li vê derê vê derê pirseke mamoste Zuhêr. Tifaqek heye ta wan û hevkesên unsurî şovînî di hundir nizamê Sûriyê de û li hundir Sûriyê de. Mamoste Zuhêr bi nerîna te pêwîstiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo danîna sînorekî ji van binpêkirinan re Bi şoreşekê heye li dijî PYD waye ew ê ku te amaje wa kiriye Qendîlê û pkk û kadrê wan heta ku ji Rojavayê Kurdistanê werine derxistin? Temam, tê xwestin hêzên sivîl giştik her tiştî bi zirar dikine civakê Kurdî li hemberê derkevin û van vê biryarên ku tên derxistin yanî yanî gi şoreşek dixwaze şoreş be serhildan meş meş çêbibin ji ran vî re ne. Ne em meşa çêbikin Yani bi hezara ji bo wala îdeolojiya û ji bo umet demokratiye ev vê mesele yani dibe em fehm kin. Ana ana hiru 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 lijel emniye li Heleb emir bide qiyadetê ku îro hukm dikin Şêx Meqsûd Eşrefiyê 48 saete dibe hûn derkevin 48 saete yek tenê ji wan namîne. Wek ku wek ku dixa hîvara 29 Azarê 30 2013 emir dan wan insîhab bikin yek tenê nema û yek fîşek jî nepixandin li hember Heyanî û Mirtezîqê Xureba Şam û wan wan grûpên çekdar nekirin yanî. Îja di vir de em kî di Heleb 2010 de 20% 25% jî Kurd bû bajarê Helebê. Taban ne menesê xwe Heleb bû bajarekî Kurdî na. Tişkî normal e yanî. Xelkê me li Efrîn 6 kîlometre dûrî Heleb. Efrîn hijmara hijmara nifûsa xwe zêdetirî 800 hezar û 850 hezar kes e. Tabî wê di dijî Heleb de wê hebûna xwe hebin û taxê xwe hebin û aboriyê xwe hebin û her tiştê xwe hebin. Belê. Gelek yani hiro te xwestin. Gelek spas ji bo mamoste Zuhêr Elî çalakvanê sivîl di komeleya civaka sivîl li Efrînê ji welatê Elmanya ku te min re bûyî. Gelek spas mamoste.